ناکۆکیên siyasî lê meydana Rojavayê Kurdistanê roj bi roj kûrtir dibin. Diyara ew nakokî ji navbera aliyên siyasî derbasî sercadeyê bûna. Roja Înê lê bajarê Qamişlo û dema meşeke alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd lê Sûriyaya Nekesê ji bo azadkirina girtiyên siyasî li cem asayişa Rojava hişmarek ji alîgirên tevdemê êrişî serxwepêşandana wan kirin û alozî di navbera wan de derket. Encûmena Niştimanî dibêje tevî gowan cihê xwepêşandana xwe guhertin ji bo berhevketin çênebê lê alîgirên tevdemê êrişî cihê duwem lê ber mekteba wan ya Rojelatê Qamişlo kirin û hişmarek endamê wan hatine girtin. Encûmena Niştimanî Kurdî em li cîkî amade bûn ji bo em tesrîha xwe kongirekî çapemenî de em bixwînin êrişê me kirin bi dara û kevira û gelek birîndarê alîgirên encûmenê çêbûn. Piştî aloziya Qamişlo got eslê çêbûbû bi şevê hişmarek kesên nenazkirî êrîşkirine ser bargeha Enekesê li bajarê Amûdê alavên baregihê şikandin û alaya Kurdistanê jî anîn xwarê û şewitandin. Ji aliyê xwevejî berpirsa asayişa Rojava Aytan Furat ragihan. Bu asayişa Rojava aliyek nebû ji aloziyê belku navdengkarî kir. Alîgirên tevdemê goşevî bi tesewra bûn û alîgirên Enekesê ji hevdûrxistin. Ji aliyê xwevejî rawangeha Sûrî jê bo mafê mirovan daxwa ji rêveberiya xweser û asayîş kir. Girtiyên siyasî azad bike û rê lêberkarê siyasî veka. Di dema derbasbûyî de bi dehan, endam û alîgirên Enekesê ji aliyê asayîş ve hatine girtin. Tevî gopiraniya wan hatine azadkirin. Li hîna cî hejmarek di zindana demana. İbrahim Adem, NRT.